48 koçberên Sûrî û Efxanî ji Qubrisê ji bo Almanya hatine şandin. Hikûmeta Qubrisê dibêje wan 48 koçberên Sûrî û Efxanî birine Almanya û diyar dike ku ew li gor planeke Yekîtiya Ewropa çêbûye. Her wiha plan ew e ku Yekîtiya Ewropa 500 koçberên din jî ji Qubrisê bibe Almanya. Li gorî amara dawî ya Qubrisê hejmara koçberan li wir 6% e. Qubris jî nifûsa wê gelekî kêm e, derdora milyonek kes li Qubrisê hene. Brûsk Necar karmendê şaredariya bajarê Düsseldorfê ji Almanya bajarê Düsseldorfê li gel min e. Kek Brûsk bi xêr hatiye em behsa koçberan dikin û birina koçberan ji welatên din ji bo Ewropa, ji bo Almanya bi taybetî. Ji ber ku piraniya koçberên me Kurd meselen, Rojava yan jî beşên din li Almanya dimînin. Bi giştî ev prose çawa bi rê ve diçe? Spas kak Dilbixwîn, tu bi xwe dizanî yanî li Elmanya, Elmanyayê nuqteyekî merkezî ye ji bo penaberê cîhanê tevî Rast û e. bi taybet jî yanî ji Rojhilata Navî li Tirkiyê û Kurdistanê yanî hemû parçeyê Kurdistanê ji bilî Îran û Efxanistan û wan welatê dîtir ewe jî gelek sedemê wên hene, gelek sedemê wên hene te kerem kir yek ji wana ew tiştên kevin meselen Tirkiye karmendê Tirkiye hatine yan jî amanceka hedefekî gelek xwendevanê Rojavayê yê Kurdistanê temametî û Almanyayê bûye ciyekî taybet ji bo penaberên Kurd. Ewe rast e. Lê prosesa prosesa penaberiyan wesa derbas bûye. Ew kesê bê vî welatî kar ji mafê wî êgînî revî bê ji ber zilm û zorê, ew zilma hana ew li ber baweriyê wî nê olî bin yan jî ji ber baweriyê wî yê netewî bin yan jî ji ber baweriyê wî yên îdeolojî bin, ev ji mafê wî ye ku mafê penaberiyê bixwaze û jiyaneke aram mere jê re pêşkêş bike. Ew prose jî li Almanyayê bawer dikim gelek lîberal e, ji gelek welatê dî lîberaltir e. Ew jî bi rêyeke asayî destpêkê me re forma xwe tije dike, paşê me re diçe wek dadgehekê ye bang jê dibêjin ya Bundesamt für Flüchtlinge, ewana jî guhdarî kêşa me re dikin, problemên me re dikin û piştê jî biryarekê di ber heqê me re didin. Ew biryar jî ne biryara talî ye, eger biryar ne bi dilê me re be û me re karê wê biryarê taan bike her wiha me re revîzyoneke Bale. heye. Kek kek Brûsk di van demên dawî yan jî di van salên dawî de Almanya îqameya sê salî yan jî unbefristet aya vekirî nade koçberan. Ya yek sal dide ya salekê dide. Ya salekê jî xelkê ku îqameya salekê standine bêhtir pişta wan negerme yanî. Yanî mayîna wan li Almanya dibêjin dikeve xeterê. Tiştekî ev çi ev mesele çi ye bi xwe? Rast e û ne rast e. Yek ji milekî rast e ji ber ew kesê ku salekî didin wana bi Elmanî zêr dibêjin subsidiya Schutz yanî ew parastin e. Parastina mueqet e heta demekî îro me bibêjin mesela ev taybetî gelê Sûriyeyê werdigirin temametiyê gelê Sûriyeyê salekê didin eger rewşa Sûriyeyê hat guhartin û berûbaşî de çû wê ji wan re bibêjin ke ku me we parast heta niha hûn karin vegerin welatê xwe. Her wiha ê Kurdistana Başûr yan Iraq jî taybet Başûr piştî raxwendina Sedam Husên ji xelkê re got hûn karin vegerin welatê xwe. Vêje ya ya yeksalî bi rastî xetera mezin tê tune ke xelk karibe wê tevlî civakê bibin, entegre bibin. Entegresyon ne meselê xwe yê netewî entegresyon bibin wekû ziman fêr bibin, bişuxulin, zarokê wan bixwînin. Yanî zarokek li vê dê çar sala biçe medresê, eger dê ku bavê wî na îqama wa jî nebê, ne salekî bê jî dikarin telebekî hildin bige ez îqameyê bidin van zaroka. Wextê zaroka îqame wergirt dê ku bav jî werdigire. Niha berî sê çar roja qanûneka nû li Elmanyayê derçûye. Ew qanûn jî ji wan kesê zêdeyî pênc sala li Elmanyayê û îqamê wan tune ye. Yanî gelek ji vana Kurdê me yên Başûr karin feydê jê bibînin. Ew kesan divê edîtêta xwe bidin naskirin, yanî nifûsa xwe bidin, şexsê xwe bidin naskirin. Kî ne gelek nifûsa xwe nadin diyarkirin. Ew kes jî wê sal wê sal û nîvekî îqametê bidêne, heqê rûniştinê bidêne. Divê di vê sal û nîvekî de kar ji bo xwe bibîne. Yanî xwe û zarokê xwe bi keda xwe xwedî ke. Ya dîtir jî zimanê Elmanî fêr bibe. Rastî jî evana di erkê gelek normal in di baweriya min de. Însanek ji vî welatî bixwaze cê wî baş be di nav xelkê de îhtîrama wî hebe divê kar bike û ya dîtir jî ziman bizane. Yanî ziman pênc şeş sal heqekî tebîî ye welatekî ku ez lê bijîm piştî pênc sala ji min dibêje ka gelo tu zanê zimanê min ya na. Baş e. Bi wê îqama yek salî koçberek dikare çi bike yan jî penaberek? Karê hemû tiştî bike wekû kesekî welat yanî hevwelatî Elmanî karê bişixulê, karê bixwînê, karê zarokê xwe bînê erê hinekî prosesa wîna zor e bes hemû mafî wî hene. Yanî maf wextê mirov vî welat dişixulî mamoste Dilbixwîn bes tu şixulî û te Derîva xwe da mafê te dibe wek mafê her kesî. Yanî yekî ge bibe hevwelatiyê vir belkî ji meselê dûr hinekî jevdû cuda bike yan jî hilbijartina de mafê wî di hilbijartina de heye. Lê dikare ji Almanya biçe welatekî din? Belê. Dikare bi serdan biçe welatekî din? Belê belê. Ew nuqteyekî gelek muhim e. Ev nuqte meselen ez xwe bidim naskirin ez kî me ez nedim ez kî me Wê salê parastinê didin min. Bes wextê ge meselen ez ne diyar bim kê me pasporta xwe ya welatê xwe bînim mesel wek nimûne yekî Sûrî pasporta xwe diyar ke cewarsefera xwe bidê wa wê îqama wê li ser pasporta wî ya Sûrî dixin karê hemû welatê go vîza bidê welatê Şengilê de Yekîtiya Ewropa bibûre ne Şengil Yekîtiya Ewropa de karê serbest bigerê Li welatê dî jî vîzayê teleb ke. Yanî niha gelek kesê îqamê wayê sê sal jî hebin divê vîzayê wergirin. Û mamoste Dilbixwîn eg wextê te hebe nuqteyek dî jî yanî te nuqte gotin û sê salî yek sal didin. Na didin jî yek mafên siyasî jî didin xelkê bes divê tu wekû siyasîkî bi rastî jî naskirî be. Yanî ne her kesî ke givê em bibêjin ha şexsiyetê kurdî hene yan jî şexsiyetê dinyayê hene ê naskirî gevên isbat bibê jiyana wî di xeterê de li wan welata mafên siyasî didinê ew mafê siyasî jî vekiriye bê bê sînor e. Qenaetê gerek bi hakim re çêbike ku bi rastî kesayetiyeke siyasî. Bi qenaetê yekî siyasetmedar. Aha. Tiştekî din bi kurtî zehmet nebe kek Brûsk. Mehkeme zû çêdibin ji bo dema ku yek diçe serî li mafê penaberiyê dide. Ew dem çiqas dirêj dike heta ku mehkemeya wî, rûniştina wî ya yekemîn ya mehkemê dest pê dike? Mamosta yanî niha ez aktuel niha ji te dibêjim sê çar ciya yanî ê nuh hina telebê xwe kirine hîn di wan di wan kampê mueqet de ne ê mehek û du meh de di wî û di wê derê de guftûgo bi hakim re kirin yan jî Bundesamtê re kirin û biryar jî di heqê wan dan. Hemû tiştê wan derbas bûn belkî çar heftî nekêşa. Niha di vî wextî de bi rexmî ku zext jî heye lê ez rastî jî bêjim ti carî wek niha ecele telebê lacaa bi rê ve nediçûn. Gelekî bi rê ve diçûn. Lê astengiyek dî heye ger tu dilê tu rê bidê min ez wê bênim ziman. Kerem ke. Yanî di min ez piçekî hinekî negatîv lê dinêrim gelek zaro tên Elmanya zaro zaroyên kêmî 18 salî ew xetereka mezin e ew bê dêwbar tên vê dê yanî dêwbar jî hêvî ne no em ê zaroyê xwe bişînin da ge karibin me bînin wekû lem şemil mixabin gelek ji wan zarowa heta dêwbar tên ew jî xwe hinda dikin yanî ev metirsîneka mezin heye yanî mijareka dirêj e ez zanim wextê te tune Giring e. lê Em ê careke miletê ser me biaxivin. gelek li vê Miletê me li vê bê diyar bê rastî şandina zaroka gelek bandorê xirab zaroka dikê serê wê de nefsî ji bilî tiştê dîtir. Mala te ava, Brûsk Necar, karmendê şaredariya Dusseldorfê ji Almanya ji bajarê Dusseldorfê mêvanê me bûye.